میوانێکی کەمان هەیە لەسەر هەڵبژاردنەکانی تورکیا کە ئەو ململانەی توندەی ئێستا لە نێوان ئۆپۆزیسیۆن و هەروەها لە نێوان حیزبی دەسەڵاتدار کە هاوپەیمانی میلەتیان پێکەناوە ئێستا ململانەکان چۆنە دروشمی هەڵبژاردنەکان خۆی لە چیدا دەبینێتەوە چاوەڕێ دەکرێتێ لەم هەڵبژاردنەدا براوی سەرەکی بێم ئۆپۆزیسیۆنە بەهێز و توندە بۆچی لە بەرامبەر ئاک پارتی و لە بەرامبەر هاوپەیمانی میلەت پێگەنراوە لەسەر بابەتەکە لەگەڵ بەڕێز مەحموود شیشێک کە بەڕێزیان ڕۆژنامەنووسن وەکو چاودێرێکی سیاسیش بە هەمان شێوە لە تورکیا و میانمانە گفتوگوی بابەتەکەی لەگەڵدا دەکەین. بەڕێز کاک مەحموود زۆر سپاس بۆ ئامادەبوونت. ئێستا ڕۆژی تورکیا چۆنە لە بەرامبەر ئەم ململانێ توندەی لە نێوان ئۆپۆزیسیۆن و هاوپەیمانی میلەتە هەیە بۆ ئەنجامدانی هەڵبژاردن چوونە نێو گەڕی هەڵبژاردنەکان؟ بله، سلام و ڕێز ji hemû guhdara temaşevana. Ev hilbijartin di nava partiyan de lê gor sistem me li hev dixin ev partî lêbelê her siyaset nizane ev ê ji bo gel çi bêje. Heye nîne serokatiya ji bo sistema serokatî û sistema parlamenterizmê li dijî hev hin tişta tîne bîra siyasetvana ji bo gel, ji bo gelan, ji bo gelê Kurd, ji bo tevahiyê gelê Tirkiyeyê dê çi bêjin ew qas ne balkêşe ne nanîne ziman. îro tevakê partiya viya dizanin ku nan û Kurd di pêşiya her tiştî de tê ziman û hewcedarê jiyanê ne. Çi ye ev? Ev çi ye? Buhayî eborî û mafê Kurdan di nava demokrasiyê de cî nagire. Natebite, nasekine. Ka mafê Kurda çi ye? Li ser di nava demokrasiyê de di nava eboriyê de nan û mitfaqa jiyana eboriyê çi ye? Divê hilbijartinê de kes balkêşnîne heye nîne dibêje ku hin dibêjin em ê serokatiye sistema serokatiye dom bikin yê dijî dibêjin em dê parlamenterizmê paş dabînin. Semedî wî ev têfankirin ku ji bo demokrasiyê ji bo aşîtiyê bi MHP û AK Partiye derî ve nabe. Yani jiyan bi vî havî nameşe. Yê li dijî AK Partiye iktidarê ku hatine berhev tifaka netevî ew jî di nava wan da ji bo ku êsta hêz û twanayê hene ew jî ji bo mafê Kurda min em ê bizanim êsta twanayê AK Partî Recep Tayyip Erdogan çona û çi amadesaziyekiyan kirdo bo em hەڵbژاردنە؟ Em dikarin bêjin Recep Tayyip Erdogan îro ji bo vê hilbijartinê pir tiştên nû negotiye. Çi gotiye 20 sal berê û heya ana çi gotibe ji bo mafê Kurdan ew hin kêm bûye zêde nebûye. Em vêya karin bibêjin. Lêberê yê ku li dijî Erdogan hin tişta dibêjin ew ji ku qet ker û lalin ji bo Kurda. Yani em bêjin ku Recep Tayyip Erdogan îro ji bo vê hilbijartinê tiştê nû nanîne ziman qal nekiriye lêbelê yê li dijî wî partiyê din tifaka millet jî ji bo Kurda hin tişt karin bêjin ku negotiye heye. باش لێستادا ئۆپۆزیسیۆنێکی بەهێزە بینرێت لە بەرامبەر AK Parti و Recep Tayyip Erdoganدا ئەم ئۆپۆزیسیۆنە بەهێزە چ گۆڕانکاریەک لە نێو تورکیادا هێنێتە ئاراوە بۆ داهاتووی تورکیا؟ Belê em karin vêya bibêjin ku di vê hilbijartinê de tifaka millet anti Erdogan hin tişta dibêje lê ji bo demokrasî û mafê Kurdan
tiştê ku nû bêje nîne yani ev nayê qalê ha ji bo ehvenî şer ji bo xerabê başa di nava xeraba da yê baş hin tişta diteqilînin siyasetmedarê Kurd bê nav bê program bê plan bê proje bê stratejî dixwazin bidin keleka xwe û vêya jî muwafaq bûne gora min yani Kurd bê qeyd û şert ka çima yani li ser çi ev ê dibêjin yani parlamento 7 sale parlamento li Tirkiyeyê heye beşika xewê ye ji bo Kurda parlamenterizm ji bo Kurda beşika xewê ye ancak tiştekî ji Kurdaran nekiriye ka AK Parti evet duvarda yani HDP opozisyonu ekibi hezyan evet. Roiro de hereme da em dibinin ku bi piranî bi tevayî nebejî bi piranî partizan ne em bêjin alîkarê HDP çi ew zêdetir e. HDP ji bo Kurda çi dibêje bi kêra çi dibêje bi hevra çi dibêje seba demokrasiyê yani seba şert û şûrtê demokrasiyê HDP di heremê da heye lê seba mafê Kurda çi dibêje em li namzedê wan jî dinerin namzedê wan çepê Tirkan e yani Kurd ji bona çepê Tirkan diçin parlamentoyê çima بەڕێز مححمود شیشێک ڕۆژنامەنووس و چاودێری سیاسی زۆر سپاس دەکەین کە لە تورکیا و میوان مابوویت لەسەر ڕۆژی تورکیا و هەڵبژاردنەکان و پێگەی ئاک پارتی و ئۆپۆزیسیۆن گفتوگۆ بۆ کردین ماندوو نەبی دووبارە سپاس بۆ بەڕێز کاک مححمود